12 Haziranê piştî nîqaş û civînên sê rojan Parlamentoya Iraqê budceya sê salan erê kir. Piştre projeya sê budceyê ji bo Dadgeha Federal û Serokkomarî hat şandin. Dadgeha Federal û Serokkomar projeya sê budceyê erê kirin. Wezareta Dadê jî hemû tedbîrên yasayî ji bo projeya sê budceyê temam kir. Projeya sê budceyê di hedrojnameya fermî ya Iraqê de hat weşandin. Ji vê Jî para Herêma Kurdistanê nêzî 16 trilyon dinar ango ji sedî 12.67. Ev proje budce jiyên din cudatir heke pedeke astengiyan derxe wê Iraq bikarebe rastarast müdaxale bike. Piştî cejna qurbanê jî wê ev proje yasa ji aliyê Wezareta Darê ve bikeve meriyetê.